Rojevîna min bi xweşikbûna xwe weke biharê ciya dixe milandin. Berxwedana wê zarokên rojê azad dikirin. Dilê rojevîna min ji xweşikbûna ava şîn bû. Kenê wê weke azadiya Kurdistanê bû. Ji doza Brîtanê re mîna çirûskekê bû. Dixe milandin asûyên welatên min. Li asîmanên stêrkekên fedayiyê gelê xwe bû rojevîn. Rojevîn heval ji elma zerdeştî ji qewmê İbrahîm bû. Bi rengê alî Mîrxan xe milandî. Ji evîna kaweyê hesinkar stêrkên heft rengîn bû. Dema jana şehadeta rojevîna min ket nav çiyayê bi 12 zanistiyan û bi 7 zimanan şîn û girî bû. Tav ji rojê û cîhanê hêv jî şevê xeyidî bû. Ji ber êşên şehadeta rojevîna min dilê dayika min bi êş gul û birîn bû. Ji ber hewara dilê dayika rojevîna min jiyan bi şîn azadiyê jî fediya xwe qetil kiribû. Rêwiyên kerwanên azadiyê îro rojevîn bû. Vaye hat bûka elhê bi kesk, sor û zer. Xemmilandiye dest hinekirî û por hunandiye. Rabin beherkin bûka Kurdistanê îro rojevîna me ye.